Silav! Merhaba hevalno, به هêviya kun çardım başın. İro li cem min hevalekeye u ez ê pêra baxim daxwem wî baştir bizanibin. Hello everyone, I hope you're all good. Today I have a friend with me and I will talk to him to know him better. If you're ready, let's start. Silav. Silav. Tu bixêr hatî. Spas. Navê te çi ye? Navê min Berken e. Tu çawa yî? Ez başim spas. Tu ji ku derê yî? An, tu ji ku yî? Ez ji Mûşê min. Tu xwendekar î? Belê, ez xwendekarek im. Tu ji kirina çi hez dikî? Ez ji soberiyê hez dikim. Ez ji axaftina bi hevalan re hez dikim. Ez ji çûyîna sînemayê hez dikim. û wekî dawî ez ji temaşekirina vîdyoyan Kurdish language activities hez dikim. Yeah. Bi rastî? Ew ji vîdyoyeka wan e. Ji dil. Oy xwedeyo. Ez ji we gelek hez dikim. Spas Berken. Niha divê em biqedînin. Baş e, hayş xwe bin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. İja ew çi bi weke dinyanê dîtiye ya.